Record? Belê. Silav û dem baş bînêrin Ajansa Xanî em li perestgeha Lalişê ne li dor hatina cimayê ceşna cimayê ya miletê Êzdî ke li perestgeha Laliş birêve diçe bo mawê heft roja di vê salê de ev cima wê keviya kê rojê de çendî heyivê Ka em ê ji berpirsê ragihandina Perestgeha Laliş Luqman Silêman bipirsin ka rê û risim ev sal çî ne û çi rênima heyne ji bo hatina xelkê di ev sal de karibin bêne Perestgeha Laliş. Kak Luqman ev demê te baş bê. Haka tu ji me re behsê li wê yekê kî. Belê ev sala di kê rojê de cima dê destpêka û dê rênema çi bên hatina xelkê bo Perestgeha Laliş û dê kî ev sal vê dirê hadir bê. Belê. Cejna Cemayê cejnê dikevnarê Êzîdiya ye û cejnê mezin e jî çunkî bo mawê heft roja rêwrism têne gêran li Lalişa Nûranî heriş roja şeşî mehê dest pê diketin heta roja duwazdê. Roja duwazdê dê bi dawiyê tin ku roja sêzdê dibite cejn û ev cejne jî xelkekî me gelek hazir dibitin bi tiriş Yanî ez dikarim bijim bitir 100,000 kesî dê hazir bitin û xelkekî me yê Ewropa jî êzdiyên me yê Ewropa jî derfeteke bo wan çunkî bo mavê heft roja rêwrism têne geran Lalişê xelkekî me ji Ewropa hazir dibitin ji Ermenistanê ji Gurcistanê ji Rûsya û xelkekî dî jî Ewropî ku ecnebî jî vê van rêwrisma gelek lê hazir dibin belê. Di vê salê de rêwrismên fermî, rêwrismên olî dê bi rê ve çin? Belê, ew miryara, ew biryara Mîrê Şêxa û Babê Şêxê Êzîdiya û Civata Ruhanî ew bû ku îsal jî dê rêwrism êne gêran. Ew rêwrisme jî yefera xelkek ku pêgêriyê bi çend rênmaya biketin, demê seredana vî cihê pîroz biketin. Çunkî Laliş cihê pîrozê Êzîdiya ye, ew rêwrisminet pîroz in, yefera ew xelkê bête vê der jî. Cil û berê xwe yê pîroz çawa dibêjîn bi başî bi xweşî bête vê derê bi xwe van rêwrisma hazir bitin. Di vê salê de ew çi tiştin na hûn nahên yek car nîzikî perestgeha Laliş bin wekû salên derbasbûyî çendî vîdyoyên nexweş ji bo miletê Êzdî hatine belavkirin li TikTokê wan wekû çendîn genca reqsek tiştekî ne hejî perestgeha Laliş li vê derê dihate kirin. Hûn çi ji wan genca re dibijin ev sala ji aliyê TikTokê ve heka parastinek lalişê bête kirin û ola êzdiyatiyê bête kirin heke xelkek vî tiştî weke sala derbasbûyî neke? Belê, ez wê baweriyê de me îsala dê ji par çêtir bitin. Îsala dê gelek tişt hatîne men'kirine ku qedexekirine ji wan înana bêjî nêrgîle, ev tiştên mosîqî ev ne hemû li dikana nabin. Dikan bi tenê dê bo firotina tişta bin, mat'am dê hebin, cihê xwarinê û cihê firotina hewceyê di xelkê. Nêrgîle bi kar nayêtin, mosîqe bi kar nayêtin, dîlan û madîlan û ev tişt ne hemû dê nayêne bi kar înan. Dê çavdîreke mezin ser hebitin ji aliyê mala mîrî ve ku binemala wan dê hazir bin, ji aliyê pêşmergeyê li vê derê yê çi kesê li vê derê û ya daxwaza me ji hemû xelkê ye çunkî pirsgeha hemû êzîdiya ye. Yefere em xwe em xwe pêgêriyê bi wan tiştê pîroz bikin çunkî cihê me yê pîroz e. Ev cejna xelkekî gelek dê hazir bitin. Herê ji me ji aliyê xwe ve bila çavê wî li vî cihê pîroz bitin. Bila van heft roja ev rojê pîroz, ev rojê tu çawa dibêjîn ku salê careke ev van heft roja têne vê derê û çend rêrûsmê pîroz têra têne gêran ya dî jî îro ka çawa dibêjîn mobayîl bi karînana wan teswîra xelkekî gelekî alem dê bînitin, tiştê rojane dê bînitin û êzîdî jî olê dikevnar in, cil û berê êzîdiya çawa dibêjîn Felsefa ola Êzidî ya kevnatiya wê ye fere em jî parêzîn ku çawa babû bapîrên me parastiya û ev heta gihandiye vê qonaxê ya îroke jî lazim em ji vê qonaxê de em jî parêzîn. Kake Liqman, xizmetkarên Perestgeha Laliş gelek westiyanê di wan roja de dibînin. Çendê fere xelkê tête vê derê bi tir girîngiyekê paqijiyê bide aliyê bedlê avê her tiştekê hebê li vê derê û we çi selên girêşewan dê hebin heke xelkê karibê wan Pîsatê dixwe navî jî ya hindir wê lalişê û xelkek bi giringekê bide aliyê paqijiyê jî li vê derê. Belê. Bila ez ez îro dibêjim bila em hemû îro xilmetkar bîn. Îro em hemû evî cihê pîroz paqij keyn. Çunkî min got îro ka gelek xelkekî me, gelek xelkê Ewropa dê van rêwrisma bînitin bi rêya kenalê televîzyonê. Ew tiştê ney layîqî Lalişî ev ciyê pîroz bila bi kar nêtin. Bila herêş me îro xilmetkarek bitin. Em jî harîkar bîn bo wan xilmetkara, karê wan jî sanahî keyn, ciyê wan ça dibêjîn ew bi wan jî xweş keyn. Na ew rabin ji nû salê hemûkê tên û ewan heft roja jî xelkek tête van rêrûsma û tête vê cejnê, ew xilmetkar ji nû em biteebîn ne bi Xwedê. Ew xilmetkar ez dibînim mirovê mirovê pîroz in. Yanî bila em bi çavekî mezin lê birênîn û em jî xwe bigihîne xilmetkar. Keke Luqman nuqta serekî ew e cilkên bê sitare gelek keç û kur li ber xwe dikin û ev sale dibêjin dergehê Laliş dê tête temamkirin xelkek dê li wê derê re derbas bê. Çendê fere ew kes bêne dûrkirinê ji Lalişê derbasî hindir wê Lalişê nebin ev rênema dê hebin ev sala. Belê îsala dê rênema hebin îsala gelek dê hebin di nav Lalişê bi xwe de dê bi ne ev xwe pêşmerge dê bi cîkê medenî bin wextê êkî dibînin kiçik bit kurik bitin cîl û berê tû ne di layîqî vî ciyê pîroz bin dê derê xînin ji Lalişê û nehêlin bête jorê û ewê re jî seytarê bi xwe re jî nehêlin derbas bitin Ez di wê baweriyê de me ev e çi îsal e bi taybet. Ez rojane li vê derê me ez bînim gelek xelk cil û berê spî bi kar tînitin. Bi rastî qonaxeke baş e yanî îro kake tu bê lalî şoxtê tu dibînî rojê di înê bi taybet wextê xelkek têt ew cilkê cil û spî cil û berê wan spî ne bi rastî gelek ciwan in. Ez bawer im dê xelkek pêgêriyê pêketin. Bes yadî jî em ji bîr nekeyn xelkê Ew kesê pê gêrê bi wan cila neketin, ez bawer dikim nahêlin bête di nav Lalişê de. Pêşbîniya we bo vê salê çend hezar kes seredana Perestgeha Lalişê bikin? Xwedê ez bawer dikim di mêjûa Êzîdiya de îsala dê hazirbûna xelkê bitir bitin ji hemû sala. Çunkî ez ê dibînim yanî îro ka eve berî çend e xelkekê karê xwe kirî, gelek xelkê peywendiya me kirî ji Ewropa, xelkekê gelek dêt ez dibêjim heta 200 hezar kesî jî dê hazir bitin. Bes paya giring e, ez her dibêjim em hemû xilmetkar bîn, em hemû çavên me li tiştê ney dirust bitin, herê ji me muhaseba xwe biketin berî xelkek muhaseba me biket. Gelek spas e Kate Meriv Kak Luqman Silêman wekû berpirsê ragihandina Perestgeha Lalişê ke ev çendîn rênema dane diyarkirin ji bo li şeşî heyva deha ev sala Ceşna Cimayê dê li Perestgeha Lalişê rêve çe rê û resmên fermî heyne, çendîn rênemayên tund ev sal heyne ku xelkek heta karibê derbasî Perestgeha Lalişê dibê belê.